Îro roja yekemîn e ku wê mefqesa me were vekirin. Ji xwe ev vekirina vê mefqesê piştî yanî bêtirî salekî me li ser vî karî em disekinî û me hewldanên xwe dikir ku em vî beşê han bidin tefîlkirin. Ji ber ku em di wî sûretê de ne, em di wê giraniyê de ne ku pêwîstiyê me çi qeysî bi beşê sewaldarî heye û sewaldarî di kantona Hesekê de rolekî pir mezin di beşê aborî de dileyîze. Ji ber vê yekê me dî gelekî pêwîst e ku em vî beşê han bidine tefîlkirin. Me pir dîrasê xwe çêkirin lê belê di van çend mehê dawî de bi bernamecê xedemet esasiyê hatin û xedematê xwe erd kirin ser me. Alîkar bûn bi me re ji milê madî de û başqeyê din ji milê pisporî de ji milê kar û xebatê vê mefqesê wê çawa were meşandin beşê me nî sewaldarî bi giştî li ser sekinî. Ev bêtirî sê meha ku em li ser vî karê han disekinîn û hetanî ku em gihiştin roja îro ana bi xwe beşekî hêka heye, hêkê muleqeh tên û di vê dekê de heyanekê ku tê feqisandin. Ev jî ji bo ku em hinekî rê li pêşiya buhabûna çêçika û îstîrada çêçika em bigirin me ev beşê han da tefîl kirin. Em dibêjin ji ana heyanî 20 roja wê def'a me yekemîn ji çêçika wê derkeve. Em karin em bêjin wek Komîteya Aborî û di bin sîwana Desteya Aborî ya Herêma Cezîrê û Desteya Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî em yanî em di nava kar û xebat de ne ku em karibin hemû beşê xwenê aborî em tefîl bikin ku her kes karibe di nava karê xwenê aborî de rolekê bilîze û gavekê em bavêjin ber bi îktîfa zatî de. وأن عملنا وأهمية هذا المفقس ليس من باب الربح والخسارة إنما هو خدمة لهذا الشعب ولأصحاب خاصة أصحاب المداجن. لذلك نبارك أيضا نشكر برنامج خدمات الأساسية لتعاونهم ومساعدتهم لنا بعمل هذا المفقس الضروري المهم في هذه المنطقة. 16.